يعني بتایبەت ji bo komcivîna mezin ya li Parka Azadî çêbû bi vexwendinekî ji partiyên PYNekê Partiyên Yekîtiya Neştîmanî Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji bo yekrêziya Kurdî û xwe derketineka bi xwedî yek helwest ew komcivîn çêbibû hejmarekî pir mezin ji partiya hatibûn PYNekê 25 partî rêxistinên saziyên civaka sivîl heman wextî Partiya El Wehdê Partiya Pêşver û her du aliyê wêne û kesayetên serbixwe û rûspiyên civakê hazir bibûn em jî têde hazir bibûn ez û Şêx Murşidê Xeznewî em têde hazir bûn kêleka me jî hevserokê Kongreya Îslama Demokratîk bû. طبعا ew komcivîn bi wek tewsiyekê hate derxistin dawiya wê de bangewaziyek ji bo her kesî ku alaqeder dibe pirsgirêka Kurd li Rojava de kom bibin werne bahev helwesta xwe bikin yek îdî hemû kêm û kurtasiyê ku berînha hatine kirin ji dîroka îro û bişûn de wana piştguh bikin û werin ser maseyekî bi hev re rûnin li ser wê masê êdî nîqaş bikin wê ji niha şûn de çi bikin bangewaziyekî bi vî rengî bû ez bawer dikim ê ku hazir nebûbûn partiyê Meclisa Neştîmanî Kurdî enekesa ewana hazir nebûbûn lê hêvî hene ku di carê pêş de rûnin hazir bibin ji ber ku bangewaziyekî birêz Mezlûm Ebdî jî heye di vê derheqa de ku partiyên Kurdî li Rojava werne gel hev û bi hevdû re xwedî yek helwest bin ew jî weke qesede îdî bibin paravanê projeya wana ya nû ya ku dikaribin wê hinganê desthilatdariya Şamê re bi guftûgo bikin da mafê xwe misoger bikin îdî pêşeroja Kurdê Rojava heman wextê jî helwesta dido weke çarenûsa sîstema Bakur Rojhilatê Sûrî weke rêveberiya Xweser bi hemû pêkhatiye Bakur Rojhilatê Sûrî Kurd û Arab û Sûriyan evana xelekî dîye ê ku tê nîqaşkirin xelê destpêkê ji bo mesela Kurdî û pirsgirêkên Kurdî navxwe û heman xala dû ji bo pirsgirêka Bakur Rojhilatê Sûrî Kurd û Arab û Sûriyan evana bûn yani